Erê û çavên wan vebûn, wî bi hişkî tembîh li wan kir û got, Mesîh li wan tembîh kir ku nabe yanî wîn herine dernê din hewal din hêj hebin bila tu kes bi vê nizanibe. Leno Mesîh nehatî li me mîne ino ez kanim her tiştekî bikim, ez mirovekî gelek qenc im, ez ji we qenctir im. Mesîh nehatî xwe mezin bike nav me de. Mesîh naxwaze ino wekî kesinê din nikanin mucîzakê çêkin ji bo cûh baweriya xwe pê bikin, nikanî tiştek bikira û dû re jî daraw kirin li cûha. Ev mirovek bû lê dû re jî bi zorê şer peyva xwe hîna cih lê Mesîh li vi derê ji wan xwest ino ti kesî re nebêjin û li vir em dixwînin dibê wî bi hişkî tembîh da wan. Bi hişkî ne di peyve re bi hişkî ku nabe wî ji kesî re bêjin. Lano ew naxwaze xwe mezin bike nav mirova de. Ew dixwaze baweriyê te, dilê te bibîne. Mesîh îro dilê te dixwaze. Mesîh naxwaze ha wisa ji te re mucîza çêke der ne bi perayê ne bi tiştekî din e lê bi dil e. Yanî îro Mesîh dilê te dixwaze. Dilê te dixwaze ji bo derbas dilê te bê, mucîza bi te re bike, di dengê Xudan bibîse. Xudan timî bi Mesîh bi mirova re kar dike, diaxife, mucîza çêdike. Fe îro Mesîh dilê te dixwaze. Ne milkê te, ne perê te, ne tiştekî te, tiştekî ji te naxwaze. Û dû re jî dê ew derketin wan navê wî li seranserê wê herêmê belav kir. Ew wana piştî Mesîh çavê wan vekir, ew jî çû li hemû derê, li wê cihî, li wê herêmê, li her derê navê Mesîh bela kirin ku wî mucîze bi me re çêkir, wî çavê me vekirin. Wisa mirova baweriyê xwe bi Mesîh tîna. Ne Mesîh diçû şûr dest xwe dikir, bi zorê şûr milet dikir Xristiyan. Na, Mesîh bi mucîza, bi hezkirinê, bi qencbûnê, bi aştiyê, bi dilovaniyê wisa Mesîh mirov dû wî diketin, baweriyê xwe pê dikirin. Wisa, erê, lano Xudan, Xudanê dilovaniyê, hezkirinê, aşitiyê, Xudan ne Xudayê şer e, peyvê pîs in û tiştnê din wîn zanin. Fe Xudan îro dixwaze derbas dilê te bibe, ji bo çavê te ê êçî dilê te de jî veke, tu wî nas ke, tu rastiyê nas ke. Mesîh got ez rastî me. Got ez rê me, riyê te bi cem Xwedê gîne û ez rastî me. Yanî ti Xudan du tune ne qencî wî.